Pêvajoya çareseriya pirsa Kurd gihiştiye qonaqeke nû û krîtîk. Deshilat ji bo çekdanîna PKK êdî nemehu hefte behsa rojan dike. Onu haftalar evvel sorduğunuzda bunun aylar içinde gerçekleşti. Dema vecara yeken berî çend heftayan ev pirskir min gotûbû em hêvî dikin ev di nava çend mehan de pêk were. Piştre di civîna me ya dawiya çapemeniyê de min got di nava çend heftayan de êdî em gihiştine qonaqekê ku dê di nava rojan de pêk bê. Ji ber vê yekê ji bo Tirkiyeya bêteror rojên pêşiya me dê gelekî girîng bin. Roj başa bak. Li gorî zanyariyên ku yekem car Rûdawê belavkirine biryara heta dehî vê mehê grûpeke PKK weke niyeteke baş ya pêvajûyê ba awayekî sembolîk di nava axa Herêma Kurdistanê de li pêş çavê medyayê bi merasîmekê çekên xwe deyne. Lê çarenivîsa wan û bi sedan gerîlayên din ku Enqere daxwaza çekdanîna wan dike hê jî nediyare. Hêviyek heye ku ew zagon bêne guhertin di ber jewendiya wê çendê kesên ku bi salan e nikarîne ji ber PKK bûnê vegerin Tirkiye car din vegerin? Dem Partiyê di vî warî de ji hikûmeta AK Partiyê li benda pêngavan e. Dibêjin dê kasê sî çil kesan mîna em bêjin sembolekî bên çekê xwe nêzîkê Silêmanî berdin. O dîsa dê vegerin çeperê xwe çima dê vegerin çeperê xwe ew em bêjin alî hukukî da alî yerê da hê bingehekî ava nebiye. Ew işte bingeh dema got ava nebî jî ew dê ne Tirkiye çiqav ew bingeh alî hukukî da alî siyasî da zagon hatine guhertin meka zagon hatine guhertin dê wî çaq bêne Tirkiye yan jî biçine ciyekî başka ew hê nediyare. Ji bo avakirina zemînê yasayî pêvajûyê û çarenivîsa gerîlayên ku çekên xwe deynin, cav li Komîsyona Parlamentoya Tirkiyeyê ne, ku biryara rojên pêş bê avakirin. Li gorî Dem Partiyê û Komîsyon dêne tenê li ser mekanîzmaya çekdanînê, di heman demê de li ser gavên demokratîk bûnê, guhertina yasayan û çarenivîsa girtiyên siyasî jî kar bike. Ferdî Sak, Rûdaw.